Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ragihandiye ku wî negotiye pêvajoya çareseriyê hatiye rakirin. Her wisa Erdoğan û dihev peyvîneke rojname vanî de aniye ziman û gotiye ku min gotiye pêvajoya çareseriyê niha di sarincê de ye. Eger her tişt bikeve ser rê dê dîsa pêvajo were rûavê û min jî negotiye ku pêvajoya çareseriyê bi pekekê re hatiye rakirin. Li Amedê polîsên Tirkiye operasyoneke birine ser milkên welatiyan û di encamê de jinekê jiyana xwe ji dest da. Li gorî agahiyan ku polîsên Tirkî li ser hîn agahiyan saluxî li navçeya Bagler a Amedê êrişek birin ser xaniyekî û hate nasîn ku di hundir malê da teqemenî hebûne. Hate gotin ku dema polîsên Tirkî hewldan dakevin hundir wê malê rastî êrişeke çekdarî hatine û di demeke Kurd de pevçûn derketiye ku di encama wê bûye rêda jineke ku tê gotin ku ew endama pekekê bûye jiyana xwe ji dest daye û her wisa şeş kesên din jî ji aliyên polîs ve hatine girtin. Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Amerîka John Kirby ragihandiye ku ew dixwazin ku hilbijartinên Tirkiye de dengê hemû kesên ku dixwazin pêşeroja xwe ava bikin bibîsin. Dewleta Yekgirtî ya Amerîkî diyarkirîye ku ew hêvî dikin ku li Tirkiye hilbijartinek azad dadwarne û baweriyek pêk were. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Amerîkî John Kirby di kongreyeke rojnamegerî de ragihandiye ku ew dixwazin di hilbijartinên Tirkiye de dengê hemû kesên ku dixwazin pêşeroja xwe ava bikin seh bikin. Li Bakurê Kurdistanê dîsa li parêzgeha Şernaxê 13 leşkerên Tirk di encama rûxandina otomobîleke serbazî de birîndar ketine. Her wisa çalakvaneke siyasî yê Bakurê Kurdistanê Ahmed Aktaş ragihandiye ku otomobîleke serbazî yê Artêşa Tirkî li navçeya Şînwayê ya girêdaya Şernaxê hatiye rûxandin. Ku di encama wê bûye rêda 13 leşkerên têda birîndar ketine û hîn ji wan birînên wan pir dijwar in. Hevserokê giştî yê HDP Selahedîn Demirtaş ragihandiye ku ew ji bo aşitiyê li Bakurê Kurdistanê bihêvîne. Demirtaş û dihevpeyvîneke rojnamevanî de li Istanbulê diyar kiriye ku li her cihekî lêgerîna çareseriyê tê dibikin û şer û pevçûn li wir kûr dibin wanî ziman ku ew bihêvîne ku aşitî careke dinê serbest bide. Bulten ama haber devamı ile peşte inat verek. Jiyangar Yaşar Kemal u Bandorawî di wêjeya Kurdî û Tirkî de.